daxuyaniyên zanyaran ya di derbarê dîmenên Ofoyan de. Dîmena jiyana li ser heyvê hate parvekirin. Dibe ku bergiriyên Covid-19 dawiya du vîrusan anî bin. NASAyê sedema teqîna rojê eşkera kir. Teqîneke li fezayê hate qeydkirin. Zanyaran rêbaza rojanekirina tirimbêlên ku difirin dîtin. Kûçik ji kêliya ku ji dayîk dibin ve mirovan fêm dikin. Dosya me hefteyê derbarê Pineal Gland û bandora wê ya ser jiyana mirovan de ye. Pêşangehê de maketên du mîmariyên ku dêl heyvê wernebkaranîn jê li pêşberî serdêran bûn. Di derbarê projeyê de yek ji sêwîrînerên xebatê Daniel Ennison dibêje ku hemû ajans û saziyên fezayî heke bikin hev mirov dikare cihekê wiha li ser heyvê ava bike û sûciyê werbigire. Li gorî daxuyaniyên zanyaran avahiyên ji bo heyvê hatine amadekirin, dê ji aliya astronotan ve werne kontrolkirin. Bi vî awayî dê avahiyan bi alîkariya alavên robotîk ku têne kontrolkirin werne bicihkirin. Di avahiyên ku hatine çêkirin de 4 kes dikarin bi qasî 300 rojan bijîn. Bu sedema hemû teqînan bi heman bûyerê vegirê dayiye, lêbelê hêza hemû teqînan ne bi qasî heve. Bi saya vê xebatê zanyar dê berî teqînan karibin him pêşbîniyan bibînin. Bi vê yekê vegirê dayî êdî qada zanistê dê bikaribe di derbarê hin zerarên ku bigihine cîhanê de mirovan agahdar bikin an jî pêşî lê bigirin. Qasî ku têrariyeke 8 kilometreyî bikin şarj dibin. Bi bikaranîna folyoya nîkel bataryayên digihînin germahiyeke ku hewce dike. Bi saya vê yekê, bêyî ku tu zerar bigihin bataryayê, batarya zû bi zû şarj dibin. Wextê mirov behsa ajelên ku hevaltiyeke baş bi mirovan re dikin yekser kûçik tên berçavan. Li gor lêkolînan ev hevaltiya mirovan û kûçikan bi kedîkirina van ajalan pêk hatiye. Li gor lêkolîneke ku di kovara Current Biolojiyê de hatiye parvekirin de behsa tevger û têgihiştina kûçikan têkirin. Her wiha di derbarê hevaltiya mirovan û kûçikan de jî hin daneyên balkêş cih digirin. Ji zanîngeha Arizonayê ji navenda têgihiştina kûçikan û nivîskarê lêkolînê Evan McLean dibêje ku ji zû ve ku kûçik bala mirovan dikişînin. Bi piranî li ser biyolojiya kûçikan lêkolîn tên parvekirin û dixwazin bingeha têkiliya mirovan û kûçikan fêm bikin. Wextê ku me pêkhateyên genetîkên kûçikan lêkolîn kir me dît ku paşê hin şiyanên wan pêş neketine ji wextê ku diwelidin ve xwedî hin taybetiyanin. Piştî ku lêkolîn vî awayî bi encam bûye McLean û hevalên wî li ser vê yekê hin ceribandin kirine. Ji sala 2017 heta sala 2020 li ser 375 kûçikên 8 hefteyî gelek ceribandin kirine. Di dawiya ceribandina